Rehetiya em ji miletê xwe re çêkin dema hal em digihine hevdû gayeteke me jî heye. Gayeta me em dibêjin dîsa dubara û 100 carî dubara mala Kurda înşallah divê bê yekrêz. Em hazirin ji wê yekrêziya mala Kurda re. Yekrêziya mala Kurda kar û xebat jê divê. Alîkariya we teve jê divê. Mil bi mil ew kesê xirab em ji nav xwe derxin li hemû aliya. Kesê ku dixwaze ku mala Kurda bi yek xêrxwaziyê dike em karibin alîkar bin wa kesara. Em wek partî, wek Encumena Niştimaniya Kurdî roja ewil û heta weka me bawerî bi va tişta heye. Me bawerî bi karê mişterek heye. Me bawerî bi nîdalê û xebata Kurdayetî heye. Taban ne cuda xebata wetanî Sûrî de, serenserî Sûrî de. Me negotiye wetanî çêkin. Em ê istiqlalê kin. Heqê me ye, mileteke em ser axa xwe ne. Dema em bê bila dewlet jî bine mafê me ye. Lê îro zurûf ne musaid in. Dijmina em kirine çar parça, xwişk û birayê hêje. Xisûsiya her parçekî heye. Em tedexulê şûnê hevdû de nekin. Em karibin rêzgirtinê bidin hevdû, li Kurdistana Tirka bê, li Iraqê bê, li Îranê bê, li Kurdistana Sûrî bê. Her parçek di hundirê xwe de xisûsiya wî heye kar û xebata xwe bike. Em nehêlin bibe cihê istifzazê li cem xelkê û derdora. Xebat xebata Kurdê Sûriye, îro nîdal nîdala Kurdê Sûriye. Em Sûrî xwe bi xwe, bi hemû rengê xwe. Îro ev ala me çar renga. Wek rengê alê bû yekbûna xwe çêkirî em Kurd jî yekbûna xwe çêkin. Hemû rengê xwe ferq û cida li cem me nîne. Madem tu Kurdî tu birayê min î. Tu ne dijminê min î. Û çê nabe ya dijminê te jî bim. Divê yanî rastî em dilê xwe ji hevdû re safî kin. Ji ber dijminê me ew kesê xirab in, ew kesê tundrew, ew Daîş, Qaîdê, Cebhat Nesra ne, ev murtezqê ku tên, îhtîlalatê ku çêbûyî li vî welatî ji Tirkî û heta terê Îranî ye û Hizbullah. Ev in dijminê qediya Kurdî. Ne em xwe bi xwe dijminê hevdû ne. Pirsgirêka em ji hevdû re çê nekin. Ev meselê elamê xwişk û bira em guh nedine wan e. Yek rêziya Kurdî xirab bû, mala Kurda xirab bû, mumesilê Amerîkî çû, wela mumesil hat. Îradeke duwelî heye. Dewleta bawerî pê aniye Kurda li vê deverê bixine yek. Amerîka bê, Rusya bê, Fransa bê, Brîtanya bê, Almanya bê. Li cem vana divê Kurd bine yek. Lê me haj vêna nîne. Em kîj me diştexilê wela hatine mesalihê we berjewendiyê xwe. Rast e mesalihê we û berjewendiyê me bi yê me re iltîqat bê digene hevdû. Madem Amerîka di vê deverê de em ê çawa karibin yekrêziya xwe çêkin heta Amerîka heye. Nûnerê Amerîka çû mala Kurd a xirab û nayê ne ez dibêjim ew nûner wê werê û nêzîk jî û ev mufawedat lazim e herine serî û çê nabê bisekinê û kesê xirab xira dike em hemû dijî bisekinin kî bê ew kesê xirabûnê dike dijî yekrêziya mala Kurdî em tev dijatiya yî dikin. Mêranî ev e. Ne mêranî ez miyaltiya terefê xwe bikim tu miyaltiya terefê xwe bikî. Mêranî çawa em ê mafê Kurdê xwe biçespênin. Çawa em ê qediya Kurdê xwe bicih kin. Em ê çawa siba li beramberî Ereba di hundirê me de do 54 li Cinêfê û destûrê em ê hêlin ku qediya miletê me bicih bikevî. Em ê çilo karibin destûra nû da ku heqê vî miletê hebe. Ev e mêranî xweş ku birayê hêja. Mêranî ne wela tu min îşkence kê û ez te îşkence kim. Mêranî nabe. Mêranî tu çilo çi gava bêjî li mehfilê diwerî. Tu çi xebatê ji Kurda re bikê. Ev Kurdê ku bi 50-60 salan zilm darî li ser e. Ji nîzama istibdadiya şofîniya behsî heta werê û keniha. Kî heye ne dijminê me? Tirk bê, Îran bê, Ereb bin hemû dijminê Kurdan e. Konekî Kurda li Efrîqya bê û çê xirakê her şer jî. Dijî yekrêziya mala Kurdan e. Fe ev yekrêzî ji me re giring e di vê qonaxa hede me bawerî pê heye. Me di ber de qurbanî danîne. Û gelek qurbanî me wek Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye di ber vê yekrêziyê re di ber mesela meşrû'ê netewî Kurdî de me gelek qurbanî danîne. Lê îro ne wextê bikevne tefasîla de û me çi kiriye û çi nekiriye. Ez dibêjim hîvîya min ji miletê me bi hemû rengê xwe. Rengê te li cem me rêzgirtinê em dinê de. Em ne dijatiyê lê dimeyzênin. Rengê te li cem me cihê rêzgirtinê û îhtiramê ye, lê tu jî bi wê rêzgirtinê û îhtiramê zêne. Û ez hîvî dikim ev meselê Facebooka û înternetê û îlamê nebe cihê metirsiyê di nav miletê me de. Metirsî nîne. Heta Amerîka li vir e Tirk nayê.